Canê wela ez nexweş im ez dîsa bi jehrê ketime bi korona ez ketime. Erê bi xwe. Erê bi Xwedê. Ez gelkî neaxivim jî ez baş im elhemdulillah niha. Ez niha baş im elhemdulillah lê min eziyeta xwe derbas kir yanî sê çar, çar pênc roja bi rastî. Ji roja ku em derketibûne sûkê ji wê rojê ve ez nexweş im. Xwedê ji te razî be rehmet lê bavê we. Yanî nizanim destê me jî negiha kesekî û me ti danûstandin jî bi kesekî re nekir û ez nizanim çawa çêbû. Ez tenê elhemdulillah ji malê pê ketime kesekî dî tune ye niha. Îro çend roj e xebera min ji hevalên wan jî tune bû. Min got zê wisa hema çend kelîme ez ê bêjim. Ji bo na ku xebera hemîka jê hebe da hêviya dua ji hemûka dikim îşallah. A tengayî min derbas kiriye yanî ev pêş şeş çe pênc roj çêbûn ez dibêjim. Wela ez nizanim yanî weke te gotî ew hewayê qey em pê xistin ez jî nizanim. Amîn amîn rehme li dê bavê we Xwedê ji we razî bê rehme li dê bavê we Xwedê ji te razî bê. Û jî guhdarê xwe bin xwe miqate bin bi rastî êşeke pir zehmet e pir ne baş e yanî ez wiqasî li guhdarê xwe me ez di hundirû de me ji xwe ez naderkevim jî. Lê wê rojê yanî ez derketim başqa ew jî me ti keskî re jî ti danûstandin jî nekir nizanim yanî me xwe nêzî keskî jî nekir. Anî der qirka me pir êşiya. Avêt qirka min û singa me. Elhemdulillah niha ez yanî ez pir jî baş im. Hêviya me Xwedê îşallah kesek pê nekeve û heya ji we werê hûn jî miqate bin. Ez wê rojê ji wir vegeriyam bû roja dî wisa anî bi dest xwe re qirka min singa min êşiya. Hem de pir êşiya yanî. Êşeke pir zehmet bû nexweş bû. Em çûn me testa xwe kir heya me testa me jî derket du roja derbas bû. Lê belê textor li qirka min nêrî got enfeksiyon hatiye standin. Me got enfeksiyon belkî şelexem nake me me nêrî pozîtîf derket. Test jî pozîtîf derket. Elhamdulillah îro bû pênc roj filan çêbûna yanî li gorî resmiyetê ez ê Heya pênc rojî dî ez nikarim ji hundirû derkevim heft roja. Ji xwe ez berê jî ji hundirû nederdiketim ez tim li malê bûm. Me derbas kir yanî a zehmet çûye maye ya sivik. Înşallah ew jî derbas bibe. Yanî roja şemiyê min neytibû ez zindî vekim ji bona hevalê xwe wa gişam got ez ê ji wan re bêjim ez ê bê. Saetê min temam bûn û spasiya hemî ke ez bikim. Min bêriya wa jî bi rastî kiribû. Ema qet min nikarîbû. Min min nikarîbû ez biaxivim. Qirka min temamî çûbû yanî singa min, qirka min wisa kul bûbû hemû niza çi bi min hatibû. Germa min pir çêbûbû. Elhemdulillah ez niha baş im gelekî spas Nermîn. Tu bi xêr hatî qîzam. Gelîka dî hevalina me Delîla hevala me Delîla got dayê pêjina te nayê mesaj şiyandibû. Got dayê pêjina te nayê çi bi te hatiye? Min got dayê qurban wela ez bi korona ketime nizanim hîn bersiva min wê jî nedayê min. Ez dîsa bi korona ketime. Yani ez wilqasî ji ber min baz dida, ez wilqasî ji malê ne derdiketim, wilqasî ez guhdarê xwe bûm. Zarok tim derdiketin û dihatin malê min jî min digot yanî ez werê min jî wê ji derve bê me. Wayî dîsa jî her min çiqa baz da vala derket. Xwedê Teala vê êşê nedê kesekî heval nû ez hêviya dua dîsa jî ji we hemû ka dikim tu bikê û nekê hîn yanî di hîn heye pirsgirêk hîn bêhna min hinkî diçikihê hîn laşê Mûsa giran dibe ez gêj dibim yanî ew hîn bi min re hene. Gavek ez ê falan derbê nexwe înşallah tiştek nabe. Wê ev jî înşallah derbas bibe. Me gelek rojê zehmet derbas kirine ez ê vê jî derbas kim. Hêviya me Xwedê ez hêviya dua ji we gişa dikim. Hevalno ji bo wê yekê pir bi rastî di vê heftiyê de yanî hin hinkî wekî din jî Teziya min jî çêbûbû yanî ya qîza me dikam wefat kiribû li Binxetê hem hem ji bo navê min got ez ê vekim xemgîniya xwe ênim ziman hem ez ê ji bo yî saetê min jî temam bûbûn min got ez ê hem ji bo yî saetê xwe jî ez ê ji we re bêjim ez ê bê mala wisa carî ava vayî saetê min jî temam bûna. Belê eynî. Eynî eynî. Erê. Wisa çêbû. Hemî ket ser hevdû de nizanim ez pir ne baş bûm elhemdulillah ez niha piçekî baş im. Zarokê min jî ji min re gul şiyandin ya Îzmîrê ji min re şiyandê ya dî şiyandê ji min re wa jî gul şiyandin dilê min xweş kirin. Spasiya we jî dikim ji bona we û gulê we. Hûn bêriya we hemûka jî kiriye bi rastî lê heya ez tam baş bibim ez ê şevekî dîsa zê zindî vekim. Gelekî spas aqûbet li we hemûka bê îşallah ê we hemûka xelas bibin. Saetê we hemûka temam bibin û her kes pêşiya hemîka were vekirin. Îşallah Xwedê xêr û xweşiyê jî bidê hemîka îşallah. Lê bi rastî heval no vê kêlîkê dîsa ev korona pir zêde bûye heya we ji we hebe tune yanî ferze nabêjin. Windayî jî pir in û nexweşî jî pir in. Ez di wê baweriyê de me jî qet xwe xwe biparêzin yanî heya hûn karin xwe biparêzin. Nebêjin tune ye. Pir zêde nederkevine nav însana bi rastî di xwe nêzî însana pir nekin. Yanî êşeke pir zehmet e bi rastî. Ema her kes jî Xwedê Teala ji her kesî re jî lev nayêne yanî wisa bi bi xweşî derbas bibe me re nizanê çawa çêdibe. Hevalno ez ê li vê derê xelas bikim biqedênim. Ez tême çavê we hemû ka û Xwedê Teala xêr û xweşiyê bidê we hemû ka û ez hêviya dua ji we dikim. Bi xêr heya ez baş bibim dîsa em rojekî bi hev dûr re ne. Ez ê zindî vekim heya ez baş bibim. Û ez tême çavê we hemû ka Xwedê xêr û xweşiyê bidê we hemî ka îşallah. Gelekî spas. Malî ava rehmet lê bavê we. Pêjne hevalê me hemîka jî nayê nizanim kes zêde vîdyoya neavêjiyê de. Nizanim pirsgirêkê wa jî hene çima ecebe ez wê nizanim. Her kes bi rastî sar jî bûye ji vê youtubê. Gelek hevalê me dev ji youtuba xwe qerihane jî. Pêşiya me hemûka vekirî bê înşellah. Serkeftin ji bona me hemîka bê. Xwedê xêr û xweşiyê înşellah bidê me hemîka. Û car dê ez dibêjim mela wisa carî ev e. Car dî dîsa em bi hev dûr e. Kî guhdar bike silavê min li we hene. Xwedê xêr û xweşiyê bidê we hemûka ez tême çavê we hemûka. Ez hêviya dua ji we dikim. Îşallah em gelek cara dîsa hevdu bibînin. Hêviya me Xwedê. Bimêne di xweşiyê de hevalno. Gelekî spas Melî Eva. Ez dîsa gulê zarokê xwe bavêjimê de bira ew jî bimênê hatî re. Eva zir bêrîtan ji min re şiyandiya. Ya dî jî qîza min ya dî şiyandiya. Mêne di xweşiyê de.